Daxuyaniyên zivir û hereşeamêz yên Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan derbarê xelkê Mesîhî lê wî welatî bûye cihê nerazîbûn û helkirina çirîskeka şerekê wêranker. Lê çwarî meha Gulana derbasbûyî dê Kongirê Parta Dad û Geşepêdan da. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan peyameka zivir û hereşeamêz arasteyê xelkê Mesîhiyê Tirkiye kir û got, Em delî vê nadeyn ew tîrorist in ji ber devê şora mayîn kiryarên xwe yên tîrorî encam bidin. Her çend hejmara wan li Tirkiye gelek kêm bûye lê pêdiviya bêdûmahî bihên. Ji aliyekê ve bêguman destewajeyê paşmawên şorî ne bi tenê sivikatî kirine bi qurbaniyên komelkujiyên Ermenî û Aşûriyan, belku gefeka rastexwe bo xelkê Mesîhî di nav Tirkiye de bi giştî, ku berdewam rastî fişarên ayînî û siyasî heta cesteyî jî dibin. Ji aliyekê din ve bikarînana destewajeya paşmayên şorî ji layê Erdogan ve dan pêdanekan xeftiye bi komelkujiya Ermen û Aşûriyan ve. Hevdem digel li xortbûna deselata Recep Tayyip Erdogan û hizba wî ya îslamgera dad û geşepêdan, Tirkiye ji semta xwe ya durist weko pireka di navbera Rojhelat û Rojava de varê bûye. Çewsandin û serkurtkirina xelkê mesîhî û kemîneyan zêdetir lê hatiye. Lê cihê encamdana çaksazî û bercestekirina demokrasiyetê û berfirehkirina mewdayê azadiyê, Parta Dad û Geşepêdan bo hizbeka tak rew û sinordar, bi taybetî ji riyê hizrî û reftarê ve. Dumahîk pêngava Erdogan û hizba wî di vî biyavî de guhartina mozexana Aya Sofya bûye ku biryar da bibîte mizgeft. Vê biryarê jî nerazîbûneka giştgîrî li ser astê cîhana Rojava peyda kir û bo zenga perpabûna şerekê wêranker lê dijî Tirkiye. Belê eger ew şere rûy da, dê mirovatî bi giştî û xelkê devera Rojhelata Navîn bi taybetî baca wî şerî detin.